Navdêr. Navdêr li gel qertafê. Di kurmancî de navdêr di rewşa xwe ya netewandî de pê qertafa zayendê mê yan nêr diyar in. Heval min dibîne. Hevalek min dibîne. Heval min dibînin. Di van nimûneyan de heval dikare mê yan jî nêr be. Lê eger navdêr tewandî be, nîşana zayendê nêr yan mê diyar e. Ez hevalê dibînim, mê, ez hevalî dibînim, nêr, ez hevalekê dibînim, mê, ez hevalekî dibînim, nêr. Ez hevalan dibînim. Di rewşa pirjimariyê de zayend nîne. Nêr û mê ji hev nayên cudakirin. Ji ber ku di pratîkê de jî dibe ku di nav komên de hevalên jin û hem jî yên zilam hebin.